Tam ketiye ser. Abi ne bileyim daireye vurulmamıştır. Tamam. BG. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji suretê Ali İmran ayeta 92. Rabbê alemê wiha kerem dike dibê çi? Len tenalul birra hûn nagihine qenciyê yanî xêra wê yanî cennetê heya kengî heta tunfîqû heta hûn sedeqe bidin hûn xerc bikin hûn binifiqînin mîmma tuhibbûn ji wî tiştê ku hûn hejê dikin yanî malê we yê bi qîmet tê ku Li ba dilê we şîrîn e hûn hejê dikin, heta hûn wê nekine sedeqe, hûn wê nekine xêr û nagihine xêra kamil û nagihine cennetê. Yanî bi wextê ku te da ne yekî wilo kêm, ê pîs, ê bêqîmet ku tu bi xwe tu bi xwe qîma xwe pê nayênî wî neda. Heger di ber zikatê de bê û heger wekî dî sedeqe jî bê gişkî neda. Mesela tê zikata pazê xwe bidê an nabê ya qenca qenc jî. Û ne ya pîsa pîs jî normal yanî. Yanî ya qenc bidê yanî. Erê. Wa ma tunfîqû min şeyin hûn ti tiştî nanifiqînin yanî hûn çi binfiqînin fe inne Allah bî elîmun îlla Xwe Teala pê dizanê. Feyucazî eleyhî wê Xwe Teala we li serê cezayê bidê we yanî wê xêra we wê bidê we. Di wê wadê ku ev ayet nazil bû, eshabiyek hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Ya Resûlullah, got ev ayeta hinê hatiye, divê heya tiştê ku hûn hejê dikin li ba we bi qîmet, dilê we bi ser de ye, heta hûn nedin hûn nagihêne qencî û xêrê. Vaya malê min î ku ez ev hejê dikim ha ev baxçê min î xurma ye, baxçekî wî xurma hebû di tehêla mizgefta Pêxember de aleyhîsselatu wesselam qederê 300 heb darê xurma nav de bûn, kehniyek nav de bûn, av di nav de bûn. Got, Ya Resûlullah ez teslîmî te dikim bê heme li ku bê mesref bike ez ê wê dê mesref bikim. Îdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, Na xwe ez dibînim got tu nav kurmamê xwe, kurapê xwe û aqrebayê xwe wan e tu mesref bikê, bavê wî jî kire xêr ji wan re. Dibê we nezele ev ayet nazil bû lemma qalel yehûd, Yehûdiya ji pêxember re got, Inneke tez'emu enneke ala milletî Îbrahîm. Ey Muhammed tu dibêjî ez li ser dînê Îbrahîm im, we kana la yekulu luhumel îbîlî, pane Îbrahîm goştê devaha û şîrê wan nedixwar. Tu çawa wilo dibêjî? Êdî Xwe Teala ev ayet nazil kir. Got, Kullu taamî kane hillen li benî Îsraîl. Hemû xwarin ji benî Îsraîliya re, zarûyê Îsraîliya re helal bû. Îlla ma harrama Îsraîlu, îlla tiştê ku Îsraîl yanî Yaqûb bavê we heram kiribû ala nefsîhî. Got çi ye we huwel îbîlu. Got debeha. Lema hasala lehu erqun nesa erê bil fethi wel qesrî erqun nesa. Ka navê nexweşiyeke bê çi ye? Ev nexweşî bi sebeb wê peyde bû. Fenezere wî jî nezir kir ku în şefiya got heger ez rehet bibim la yakulha ez naxwim. Êdî Feharuma aleyhim êdî li ser bayê dî jî heram yanî wî bi xwe got ez naxwim êdî bayê dî jî li ser xwe heram kir. Min qeblî en tunezzele tewratu beriya ku Tewrat nazil bibe yanî hê ku Tewrat nazil nebûbû wî ev tiştê henê çêbûya. Ve zalike ba'de Îbrahîm ev piştî Îbrahîm re qewimiya. Ve lem tekun ala ehdî heramen di zemanê Îbrahîm xwe de ne heram bû. Zarwê Îbrahîm, nebiyê Îbrahîm Yaqûb aleyhîsselam wilo kir. Erê kema ze'mû her wekî ev Yehûdî bêbextiyê dikin dibê Îbrahîm bi xwe heram kiriya. Na Îbrahîm heram nekiriya. Ev ya neviyê wî Yaqûb, Yaqûb jî kurê Îshaq e, Îshaq ji wî dibe kurê Îbrahîm pêxember. Yanî hûn vê bêbextiyê çawa hûn pêxemberê Xwedê li Îbrahîm dikin? Qul lehum ji wan re bêje fe'tû bit-Tewratî, de ka Tewratê bênin, fetlûha bixwînin, liyetebeyyene sidqu qewlikum de qene rastiya gotina we eşkere bibe, în kuntum sadiqîne fîhî. Heger bira min di vê gotina xwe de rast in dibênin, di Tewratê de meselê dibêje yanî sabît kê. Êdî febuhîtû, rezîl bûn, we lem ye'tû bîha, Tewrat neanî. Îdî Xwedê halo got, Femen îftera alallahîl kezîba, Kesê ku bêbextîya firra li ser Xwedê bike mîn ba'dî zalîka, piştî va delîla ey zuhûrul huccetî, piştî ku delîl zahir bûn ku bî enne tehrîm ev heram bûna goştê devaha innema kane min cîhetî Yaqûb, ji teref Yaqûb ve bû, la ala ehdî Îbrahîm, ne di zemanê Îbrahîm de bû. Delîl îsbat bû ku vaye mesele ev e ne di wextê Îbrahîm de ya û vê bêbextiyê li Xwedê bikin, feulaîke humu'z-zalîmûn, ewanan in ê zalim, yanî zalim kî ne? El-mutecawîzûnel-heqqe îlel-batil, ji heqiyê derbas dibin diçine bal batilî ve. Qul tu bibêje Sedeqallahu, Xuda rast gotiye, fî haza di vê meseleyê de jî weke ke cemîî ma exbere bîhî, di hemû tiştê ku Xwedê ji me re gotin de bê çawa di hemû tişta de rast gotiye di vê meseleyê de jî rast gotiye. Naxwe fettebîû millete Îbrahîm, li pey dînê Îbrahîm herin. Yanî ew dînê Îbrahîm ew ê ku pêxember li ser e, elletî ene eleyha, yanî pêxemberê me li ser dînê bavê me Îbrahîm e. Henîfen, Îbrahîm jî yekî henîf bû. Mane henîf çi ye? Yanî maîlen an kullî dînin, meyla xwe, berê xwe zîvirandibû ji hemû dîna, berê xwe dabû îlel îslamî, ba dînê îslamê ve. Wa ma kane minel muşrikîn û ne ji muşrika bû yanî şirîk û heval ji Xuda re çênedikirin. Îdî wa nezel ev ayet nazil bû lema qalû qîbletona qeble qibletikum. Yehûdiya dîsa ji pêxember re got, got qibla me beriya qibla we ye. Yanî qibla me Yehûdiya ewil alî Qudsê bû, peyra qibla balî Kabê ve çêbû. Yanî qibla me beriya qibla we ye. Êdî xwe ta navayê got, Inne ewwele beytin, mala ewil ku wuzi'a hatibê danîn, hatibê avakirin û muteebîden linnasî ji însanan re hatibê cihê îbadet ser wê erdê, ew kîjan e? Lellezî bî Bekketa, mala ewil a ku ji însanan re li ser wê erdê çêbûye ku xwe tê de însan tê de îbadet bikin, Ew mala ku li Mekkehê ye, yanî ku Kabe ye. Ê naxwe maneyê wê çi ye? Qibla ewil jî Kabe ye, yanî qibla mislimana Kabe ye bilbay lughetun fî Mekke. Hine Mekke û Bekke her du mana we ye. Sumêd bizalike ku li'enna Tebukku a'naqel cewabîretî stûyê zalima ditewênê. Benahul melaîketu melaîketa ev mal ava kirin qebla xelqî Adem hêj beriya çêbûna Adem melaîketa çêkirin. Ve wudi'a ba'duha el Aqsa pey wê rê dî Camîya Qudsê çêbû. Ve beynehuma arbeûne seneten navbera wan 40 sal heye. Kema fî hedîs sehîheyn di hedîsa Buxarî Muslim de derbas dibe û fî hedîsî got bê ennehu ewwelu ma zahara ala wecil maî Ewwelê tiştê ku li ser wê avê li ewwelu ma zahara ala wechil ala wechil maî li ser wê avê enda xelqi semawatî wel arzî wextê ku Xwedê erd û asîman çêkir zubdetun beyzau Ew kefek kefa spî êdî feduhiyet el ardu min tehtihî erd ji binî ve êdî hate çêkirin yanî ewil xwe teala av xuliqandiya êdî ew av kefa wê bûa asîman û di binê wê de jî dî erd xwe teala çêkiriya. Mubareken ev çi ye? Ew bajarê pîroz hal minellezî eyanî za bereketin xwedî bereketa û huden lil alemîn û ji alemê re rênîşana ji ber ku ew qibla wa ye. Naxwe mala ewil ne Quds e, mala ewil Kabe ye, naxwe qibla ewil jî Kabe ye a misilmana ye. Fîhî ayatun beyînatun tê de gelek ayetê eşkere hene. Ha minha ji wan ayeta meqamu Îbrahîm, cihê Îbrahîm yanî ew hicirka wî ellezî ku qame aleyhî diçû li serê inde bîna'l beytî wextê ku Kabe ava dikir îdî feessere qedemahu fîhî dewsa her du ningê wî tê de çêbûn we beqiye îlel an heta niha jî ew dewsa wî dimênê ew meqamê wî. Û mea tetawul zemanî digel ku zemanekî dirêj ji ser derbas bûa û we tedawul eydî elî û gelek dest jî sere çûne û hatine û hê jî esera wî meqamî wî xuyaya. Aha we minha ji wan ayetê Xwedê ye dî ser bajarê Mekkê ted'îful hesenatî fîhî hesenat tê de zêde dibin we enne teyre la ye'lûhu û teyr Ti carî nayên ez dehma Kabê ser Kabê re bi nafirin, bilindî ser Kabê nabin û xêrê bi wê dirê bi qatqatê xêrê diye. Wa men dexele û kesê ku kevê wî bajarî de kane amînen ew ê di ewleyiyê de bê yanî la yetearrazu îleyhî kes bela xwe lê nadê ne bi qetlin, ne bi kuştinê, ne bi zulmê, ne bi xêrê wa. Welîllahî. Li ji Xwedê re heye alê nasî li ser însana yanî ji boy Xwedê li ser însana ferz e hiccul beytî go qesda bi mala Xwedê bikin yanî wacib e. Ev loxetanê fî mezrê hec e hiccu û heccu. Her du jî mana qesdkirin e. Êdî bedeş ferma însan e. Ne ku hemû însan ferz e li ku hecê bikin. Men îstata'a îleyh sebîlen ê ku ji cihet rê ve taqet û qeweta wî pê hebê. Êdî fesserehu Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bizzadî we reh. Yanî çilo qeweta wî hebê yanî xwarina wî, sewala wî, heywana wî ku lê siwar bibê yanî heqriya wî hebê. Ereba wî ye ku pê hebê. Wa men kefere billahî, kesê ku bi Xwedayê kafir bibe yan bi tiştê ku Xwedê li serê ferz kiriye, mesela bi vê hecê kafir bibe, înkara vê hecê bike, fe innallaha ganiyyun anil alemîn, Xwe Teala î zengînê ji alemê ye, yanî îhtîyaca wî bi alemê nîne, yanî bi ins, cin, melayket û îhtîyaca wî bi îbadetê wa jî nîne. Qul tu bibêje ya ehlel kîtabî. Dîsa weke şebedî çima sê. Aa, çima şebeke nîne? Zahmet. Qul tu bibêje ya ehlel kîtabî. Lîme tasuddûne Hûn çima na na lîme tekfurûne bi ayatîllahî Çima hûn bi ayetê Xwedê kafir dibin yanî bi Quranê û Wallahu şehîdun Xwe Teala jî şahidê ala ma te'melûne ser tiştê ku hûn dikin yanî feyucazîkum aleyh Xwe Teala dibînê wê ceza bidê we. Qul tu bibêje ya ehlel kîtabî lîma tasuddûne an sebîlîllahî Çima hûn berê xelkê dizîvirênin ji dînê Xwedê? Hûn berê kê dizîvirên? Men amene ê ku îman aniye bi pêxember hûn çima berê wî ji dînê Xwedê dizivegerênin? Çawa hûn wî divegerênin? Bîtekzîbîkum ennebiyya yanî hûn bi xwe Pêxember sallallahu aleyh ve sellem hûn firêt qurbên hûn dibêne pêxembera we ketmî ne'tîhî û hûn wesfê wî jî dibeşêrin eva ku eva we wesfê wî beşar eva weke we berê xelkê ji îmanê zîviran tebğûneha hûn li va rêya digerin îwecen yanî hûn li rê re xwehr digerin yanî ey maîleten anil heqî hûn berê xwe ji heqiyê dizîvirênin we entum şuhedâ'u hûn jî alim in, zana ne, hûn şahid in ku bi enne dînel merzî dînê ku Xwedê jê razî ye û yê rast dînê Îslamê ye û di kîtaba we de dibêje we mallahu bi gafilun amma ta'melun Xwe Teala ji kirinê we îney gafil e, ji wê kufra we, ji wê tekzîba we. Ê çima naxwe Xwedê Teala niha bi dest xwe re ezab nade we? Got we innema yuaxirukum îla wextikum Wê we taxîr bike heta wextê wê liyucazîkum deqe hingî cezayê we bidê we. Bi we nezele nazil bû lema emera lema merra ba'dul yehûdî hinek yehûdî derbas bin ber Ews û Xezreca re û we gazehum teellufehum û li zora wan hat qeherîn bi vê hejêkirina Ews û Xezreca Fezekerûhum, anîne bîra we bîma kane beynehum fil cahiliyetî minel fitenî, ew fitneyê ku berê di dewra cehaletê de bi her du qebîle bi hevdu re herb dikirin, ew tiştê berê anîne bîra we. Îdî feteşacerû, pev ketin, we kadû yextetîlûne, hindik mabû ku bi hev re şer bikin. Îdî Xwe Teala ev ayet nazil kir, Got, Ya eyyuhellezîne âmenû, în tuti'û ferîqen minellezîne ûtûl kîtaba, eger hûn biya qismekî ji van ehlkitêba bikin, yeruddûkum ba'de îmanîkum, piştî îmana we wê we vegerên kafirîne, yê we dîsa we vegerêne ser çi? Ser kufrê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesna ji Allahê re û Rabbê alemîn.